Bircên Amedê û baxçeyên Hevselê ku wekî sembola bajar tên naskirin û ji aliyê UNESCOyê ve wekî mîrateyên cîhanê hatin tescîlkirin, dê aboriya bajar geş bike. Li gorî pisporan êdî dê bi milyonan turîst bêne Amedê û ev ji beramberî avakirina pensît fabrîkayên karin. Pisporên turîzmê dibêjin ev biryar piştî destpêkirina pêvajoya aştiyê ji bo Amedê û ji bo Kurdan biryara herî girîng a salên dawî ye. Diyarbakır hep kötü tarafıyla tanıtıldı. Amed heta îro weke bajarê şer dihate naskirin. Gelek kez di tirsiyan ku bêne Amedê. Lê piştî vê biryarê êdî Amed dê bi dîroka xwe, bi çanda xwe bê naskirin. Bi milyonan turîst ji bo çand û dîroka me bibînin dê bên Amedê. Li Amedê 500 fabrîkeyên kar bahatane vekirin jî dê ev qas tesîr li aboriya Amedê nekira. Surlarıyla, hevsel bahçeleriyle. Hind pispor jî hem kêfxweşin hem jî ji ber kêmbûna otel, xwaringeh û ewlehiya derdora bircên Amedê bifikarin. Hem yerli hem yabancı turist daha güvenli dibe ana Amed'e daha rahat verin livir. Ama tabii ki hindire me Suriçi problem heye zanın me gerek hem pakıcıvi hem güvenliği bayağı önlem gerekme bigirin. Cara yekemînê ku li Bakurê Kurdistanê mîrateyekî dîrokî ji aliyê UNESCOyê ve tên askirin. Ji îro û pêde UNESCO dê ji bo restûrekirina bircan li bajar xebatên mezin bide destpêkirin. Piştî biryara UNESCOyê çav li rê ye ku bi milyonan turîst werin Amedê û bircan bibînin. Pispor dibêjin bi hatina turîstan dê aboriya Amedê 10 qat zêdetir bibe. Gönül Morkoç, Rûdaw.